Li Diyarbekir, li Sûra Diyarbekirê li pirtûkxaneya berhemên destxetî yê Ziya Gökalpê ku bi hezaran berhemên matbû û destxet hene, zana çû wê pirtûkxanê li wê derê lêkolîn kir. Ca hinek berhem hatin ketin destê wan ku ew berhem cara yekemîn dertên holê. Berhemên Kurdî ne, pirtûkên Kurdî ne. Ji bilî berhemên Kurdî Erebî hene, Farisî hene, Osmanî hene. Niha pirtûkxane xebatên tasnîf û katalogkirinê dike. Ji nû ve tên kirinê û ew yek piştê ku xebat biqede dibe ku ew berhemên ku nehatine dîtin yanî tasnîfa wan xelet hatiye kirinê ku ji nû ve tasnîfa wan tê kirinê ew ê werin peydakirinê. Li kêleka Mizgefta Mezin ya Sûra Amedê ji aliyê berhemên destxetî vê arşîveke gelekî dewlemend heye. Kurmancî li ser îmanê dibêje. Bi hezaran pirtûkên destxetî di arşîva Pirtûkxaneya Berhemên Destxetî ya Ziya Gökalp de tên parastin. Li Diyarbekirê li Pirtûkxaneya Berhemên Destxetî ya Ziya Gökalpê ji bilî berhemên erebî, osmanî û farisî her wiha berhemên kurdî jî mewcûd in. Berhemên weke Terkîba Mele Yunus, Nûbihara Biçûkan û Eqîdeya Îmanê ya Ehmedê Xanî û berhemeke gremera erebî, Terkîba Îzî ku nivîskarê wê ne diyar e jî di arşîvê de li benda lêkolîneran in. 2200 heb ê destxet hene, kitabê destxet hene û nêzîkî 7000 ev ê matbû hene. Di nava wan de 1200 hebî de ana ê ku em zanin çar heb ev ê Kurdî hene. Nûbihara Biçûka ye, ev ê Ahmedê Xanê. Eneva ku tê naskirin Aqîda Îmanê ve Ahmedê Xanê Uzî ye û terkîba Mele Yûnus. Ana em vana zanin. Midûrê Pirtûkxaneyê Mehmet Baran destnîşan kir ku ew berheman bi riya kirîn û bexşandinê bi dest dixin. Xwest welatî berhemên di dest de ji bo parastinê bigihîne vê pirtûkxaneyê. Û êka me ji xelkê me tevî ku eserê destê wan de hebin bînin li vir en azından bê mihafezekirin yanê ku li malê ve çawa ve vê bi şekîtkî yipranmîş ve hinda bibe ji ber wî eserê xwe bînin bidin me pir baş dibe yanê ji bona xelkê me baş dibe ji bona gelê me baş dibe em ji beklentiyê me ew in ku bînin bifiroşin me eserê xwe yanê ya da baş bidin me. Niha xebatên tasnîf û katalogkirinê berdewam e û dibe ku hin berhemên nû yên kurdî jî peyda bibin. Lê belê xebatên me dewam dikin. Kataloxê xwe tekrar em dest de derbas dikin. Em umîdwar in ku ê kurmancî daha zêde vê derên di nava wan eserê me de. Kataloxê me nêzîkî 20 sal berê hatine çêkirin. Ji ber ku guncel nînin em wan guncelleştirmîş dikin. Înşallah ev ê Em dibêjin ev ê daha eserê orjînal ji navê derên. Xwendekar û akademîsyen dikarin bi hêsanî di vê pirtûkxaneyê de xebatên xwe bikin. Elbette xizmetkî xweş li pir heye. Em tên li vê derê di heqê kîtabê kem de, heqê pirtûkê kem de em çi bîlgî ji me re lazim e em karin bistînin. Kesinîkle akademîsyen ku yanî normal siradan vatandaşkî jî ku were kare rehet li vê derê bixebite. Cihê xebatê hene, cihê xweş hene. Em ji xwe re lê derê rûdinên, ji xwe re xebata xwe dikin. Bîlgîkî ku ji me re lazim be em rehet karin Bigihîjinê xwe bigihîjinê. Ca dibêjin ku ew pirtûk pirtûkên wenda yanî ê ku tasnîfê wan xelet hatine kirinê sedema we ku bi farisiyê mesela destpêk farisiyê yan jî bi erebî ye men wir lê te gotine vêna bi erebî ye bi wê awayê tasnîf kirine ew pirtûk jî bûye bi erebî. Hêvî dikim berhemên wisa jî ew ê derkevin em jî li du wan berheman e wek tîma dawiya heftiyê jî em ê jî li du van berhemên ku kurdî ne li pirtûkxana tasnîfê wan navê wan xelet hatiye nivîsandin em ê jî li du wan herin di nav heftiyê de jî înşallah em ê xwe bigihînin hinek pirtûkên dinê jî.